Diçime Kobanê, Rûken Îsmaîl endama rêkxistina destê alîkariyê li gel min e. Rûken bi xêr hatî. Hûn diçin nava Sabê spas. Destê we sabr bi rastî mala we ava hûn diçin nava koçberan digerin çi ji wan re lazim e daxwaza koçberan çi ye piranî ji ku derê çûne li Kobanê bi cî bûne li ku derê dimînin min hez kir tu sûretekî li ser wan koçberan bidî min. Serçavan mamoste Dilbixwîn koçber li vê derê pir hene. Niha pir li cem me merakez îwa hene. Devî 35 merkez îwa li cem me hene, koçber gî tê de ne. Di nêv mala de jî êjmarekî pir heye. Dengî min tê? Belê dengê te baş tê. Mamoste Dilbixwîn li cem e êjmarekî pir li koçber hene, li mekteban hene, li di nêv mala de hene. Xwesteka wan pir îhtiyacê wan a pir hene bi tiştine. Te dî li cem e hîro 28 ro bûye em ê di hîsarê de ne. Belê rast rast e. Xelkê ku derê ne Rûken ew koçber xelkê ku derê ne piranî? Koçberê Reqayê ne, Tebqayê ne, Til Semen in, gundê derdorê Kobanî ne. Baş e, hûn niha weke rêkxistinekê, rêkxistina destê alîkariyê, hûn weke civaka sivîlê ne, yanî mujtema medenî ne. Ti rêkxistinê navdewletî, UN, UNICEF, OCHA, li wir hene ku alîkariya koçberan bikin? Erê mamoste hene niha ême bi xwe em mubaderê ye dil'ewn in, mubadereke keç û xortê Kobanî ne, medenî ne. Belê dengê te tê dikarî berdewam bikî. Erê êjmarê me teqrîben dorê 15 kes hene yanî. Munazame jî hene, munazame jî hene. Ê baş e munazame ji xelkê re çi dikin munazamê ku li wê derê hene? Munazama her munazamekê dedê her munazamakê em bêjin sîstemê wana bi rengekî ye yanî mewad xîzaî bela dikin, mustelzematê zaroka bela dikin. Nexweşî belav bûne di nava koçberan de. Erê mamoste Dilbixwîn nexweşî pir di nêv mileta de pir di nêv koçbera de çêbûne û nexweşî jî belav dibe ye. Çi nexweşî ne piranî ku belav bûne? Nexweşî em bêjin teşabih bil kulê re. Germayî, ishal çêdibe. Te dî em bêjin êjmarê wana di nêv mekteba de pir e, nefes pir e yanî. Pakbûn tune ye, pakbûn tune ye. Baş e, tixtor hene di navan koçberan de bigerin, wan muayene bikin, wan derman bikin. Mamoste hene tixtorê Kobanî yanî kesekî qesr nake hene tixtor hene tedawî bîna gotî ino derman jî hene bes aman mistewdeat êdîna boş bûne derman pir kêm bûne. Baş e, meselen tu di nava koçberan de digerî tu hevalên xwe çi tiştekî ku bêhtir ji te re yanî xerîb bû, ecele bû, ku bi êş bû, ku pêwîst e di zûtirîn dem de alîkarî jê re were pêşkêşkirin? Mamoste di nêv koçbera de em pir geriyan me pir mewaqif dîn. Kesê hane ku tiştê wana pir kêmasî û kesê zû îhtiyajat xasa ye. Aha. Kes tune yanî alîkariya wan bike. Alîkariya wan îhtiyacî xwe jî nêne dîn. Dema te dî em di hîsarê de ne. Rast e, rast e, rast e. Ew ew li malan dimînin, ew ê xwedan pêdawîstiyên taybet li malan dibînin, li mekteban dimînin, li ku derê ne wana? Li mekteb li mekteba jî dimînin û di nav mala de jî hene. Wê demê niha xwendin tune li Kobanê, ne? Na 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 dibistan gî bûye cî nazihînan e, xwendin tune ye. Nazihînên koçberên gundewarê Kobanê ne yan jî yên Efrînê hene li cem we? Li Efrînê cem e hene, ji Reqayê hene, Tebqayê hene, gundê derdorê Kobanê hene. Yanî gundê hane ku milet kanê derbasî gundê xwe bibe eman tiştek li şûna wan nemaye. Malê wan gî xerab kirine, gî dizîne. Tiştek di mala wan de nemaye ji yanî va hala jî heye loma milet nikanê derbasî gundê xwe jî bibe. Milet bi xwe alîkariya wan dike Rûken, miletê Kobanê. Erê mamoste Dilbixwîn milet bi xwe bi xwe alîkariya wan dike bes eman te dî Kobanî bi xwe di hîsarê de ne her kesî hanî di hindir malê xwe de di Kobanî de bi xwe her kes di malê xwe de koçber e. Niha rojê çend saetan kehrebe tê? Hesab teqrîben şeş saet tê. Ha baş e, şeş saetî baş e berê tema tune bû yanî. Ew e şeş saet bi roj tên yan bi şev tên? Hesebe roj jî û bi şev jî. Baş e ava vexwarinê heye li wir? Ava pak ha ne ya tankêran ne ya ava gemarî. Na, na. Rûken destê we sax be, mala we ava, bi rastî hûn karekî baş dikin yanî. Ji bo te û ji bo hevalên te. Rûken Îsmaîl endama rêkxistina destê alîkariyê ji Kobanê. Mamoste. Bêje, bêje. Ez kanim tiştekî bibêjim. Bêje. Mamoste em spasiya we dikin. Hevalê min grûpa Mubadere ya Dil'ewn spasiya we gelekî dikin te jî û grûpê te jî. Sağ bin. Gelekî spas. Ez kanim ez kanim diriya te re jî spasiya belediya Kobanî jî bikim. Ji milet re qesir nake. Qandî ku mecala wan hê derfeta wan hê qesir nake. Kobanî, dixtorên Kobanî ez dikim û ez dixwazim bes tiştekî tenê ez bêjim. Bêje. Yanî her tiştî hanî, her tiştî hanî ku li ser qenewata tê belavkirin mamoste yanî ne rast e. Milet pir hevreş dike yanî pir mewqif ne hene derbas bûne bi min re û ez jî li ser hazir bûme. Ne rast bûye. Dixwazî bizanîbî yan dixwazî bizanîbî çi mewqif in eger te hez bikî bêjî yanî. Eger dixwazî Walla ku derfet hebe ez dixwazim bibêjim. Bêje. Tamam mamoste ez jî naxwazim dirêj bikim. Niha ew mewqifekî çend roja berê te dî belav bû ino misteşfê zarokekî biçûk birine misteşfê ew li ba xwe girtine ilem peran bixwazin. Aha rast e. Erê mamoste ez kanim bêjim û di riya qenata te de ino ez lê şahid bûm ez bi karê xwe çûm ez ihsaa xwe çêkim û teqîma xwe çêkim ez û hevalê xwe bûn ez li ser mewqif hazir bûm. Belê dewam bike Rûken ez dibîsim. Ez li ser mewqif hazir bûm yanî tiştê hane hatî gotin ne rast bû mamoste ez li ser re hazir bûm ez wek medeniyakê dibêjim ez wek însaneke demîrê xwe çe nakim Ez hazir bûm mewqifa hatî çêkirin ne rast bû. Aha yanî nexweşxaneyê te dî me negot dapîra wî zarokî got got nexweşxaneyê gotiye heta tu 300 dolar nedî tu dernakevî negotina me bû. Baş bû me jî ji nexweşxaneyê xwest ku li ser vê meselê gotin ne rast e me got temam baş e yanî em Ne karê me rast ne rast. Mamoste Dilbixwîn ne rast bû yanî ez baş e ku ne rast bû. Ne rast bû. Leeno tu zanî mamoste yanî van meşfa bi xwe alîkariya milet dike. Rast e, rast e. Îstiqlal çêdibe, îstiqlal çêdibe li ser navî em bêjin bi tiştê malî pir çêdibe. Baş e. Yanî ew zaroka ew zaroka ji gemarê wefat kiribû. Te dî min ji te re jî got min got nexweşî Teşebuh bil kulê re germayî çêdibe, wekî din mudaafat çêdibin, vereşî çêdibe. Baş e, tu yek şahid anî, nexweşxaneya ku gotibûn, navê nexweşxanê jî negotibûn, ne me got ne wê dayikê got. Wê demê yanî nexweşxanê mecbûr nekiriye ku 300 dolar bide heta ku termê zarok berdide. Tu dibêjî ew nûçe ne rast e. Baş bû bi rastî baş bû ku ne rast bû ji ber ku ez zanim doktorên me nexweşxaneyên me karekî gelekî baş dikin, xizmeteke gelekî mezin dikin. Di van rojê nexweş de teqsîr nakin. Destê wan sax be bi rastî. Destê nexweşxaneyên ku li Kobanê hene sax be. Hem nexweşxaneya Emel, hem nexweşxaneya Almanî, hem nexweşxaneya Rêveberiya Xweser. Bi rastî destê we yek bi yek sax. Nexweşxanê Kobanî Gişkê. Rast e. Nexweşxanê Kobanî Gişkê mamoste Dilbixwîn û dixtorê Kobanî Gişkê ez spasiya wan dikim yanî bi xelkê xwe re dibine alîkare bi miletê xwe re dibine alîkare û fatûra me ji vê jî ne 300 dolar bû ez wekî medeniyakê balê min kişand ez xwest pêkevim yanî sobûtiyet jî li cem min hene ne 300 dolar bû. Baş e. Me ji Rûken ji bo tu bizanibî Me ji rêveberê nexweşxaneyê xwest ku tiştekî bêjin lê gotin em naaxivin. Ev e tu diaxivî. Baş bû, kêfa me hat ku ew ew ne rast bû bi rastî. Ji ber ku me negot wê mîvanê got dayik bû, dapîr bû. Dîsa ez dibêjim, ez zanim di van rojên nexweş de doktorên me gelekî diwestin, nexweşxaneyên me gelekî diwestin. Hûn her hebin. Zor zor spas. Kêfa me gelek spas. Bijî. Saxbê, spas. Ez jî spasiya hevalê xwe, grûpê xwe gişkî dikim û serçavan mamoste Dilbixwîn. Rûken Îsmaîl endama rêkxistina destê alîkariyê ji Kobanê.